Belê bînerê me ji bo bêtir di derbarî meşa mezin a ku sibe li bajarê Kolnê yê Elmanyayê tê li darxistin ka em ê binerin bê bi çi rengî xwe amade kirine Kurdên li Ewropayê û azadîxwazên wê de girîngiya li darxistina yan jî beşdarbûna vê meşê çi ye wê saet çi dest pê bike em bêjin dema ku civîn dihatin darxistin peyam yan jî hêrsa gel bi çi rengî bû Niha jî birêz Kerem Gok hevserokê Kon Medê di riya Skypî re ji navenda lidarxistina çalakiyê ji bajarê Kolnê di riya Skypî re beşdarî bultena me dibe. Birêz Kerem dema te baş be. Amadekariyên we ji bo meşa sibe bi çi rengî ye? Girîngiya lidarxistina vê meşê de di dema heyî de Çi ye girîngiya wê? Dê meş sibe saet çi dest pê bike birêz? Silav û rêz. Niha wek tê zanîn eva 25 sal e Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo di girava Îmraliyê di nava tecrîteke mutlaq şert û mercê herî girankirî de ku mînakî di dîrokê de kêm hatine dîtinê an jî nehate dîtinê di wan şert û merce de dibore. Sê mehên dawiyê ne jî ne di warê malbatê ne jî di warê parêzeran de bi tu awayê têkilî pê re nehatiye danîn. Îsal jî wek 15 Sibatê rasthatina salvegera komploya navdewletî eva 25 sal e gelê Kurd vê komployê şermezar dike. Heya niha li Strasbourgê li hember sazî dezgehên Konseya Ewropayê, Parlamenta Ewropayê CPT dihat darxistin. Feqet îsal ji ber nazikbûna pêvajoyê, ji ber ku rojê hesas û dîrokî em tê de derbas dibin, ev çalakî wê li bajarê Kölnê li Almanya bê lidarxistin. Niha em li qada ku wê sibê çalakî bê lidarxistin em li wê derê ne. Sibê wê çalakî li vê derê saet deha da Neha kombînê çêbibe yanza de wê starta meşê bê destpêkirin. Eva bi mehan e bi rêveberiya Kolmedê, Federasyon, Meclis û her wiha di asta Ewropayê de amadekarî hazirî vê meşê tê kirin. Yanî binesaziya vê meşê di warê teknîk de, di warê bürokrasî de, di warê ku civak werin vê derê wesayîtê xwe yên şexsî an jî bi giştî di otobûsê de bi cî kirin, hemû binesaziya amadekarî bi dawî bûye xwe gihandiye asta herê bilind. Niha jî li qadê hîn kar û xebat amadekarî didomin. Niha jî dik tê ava kirin heya saet danzdeh wê ev amadekarî bê domandin û ji bo ku sibê civak bi rêk û pik arasteyê qada çalakiyê jî bibe, di warê de jî di warê ewlehiyê de li noqteyên girîng heval hatine wezîfedarkirin ji bo gel bi rêk û pêk were qadê di wî warê de hemû amadekarî bi dawî bûne. Birêz Kerem tu dibêje bi mehan e em amadekariyan ji bo vê meşê dikin. Sibe ji çend bajaran Wê xelk berê xwe bidin meşa li Kolnê û dema ku we hevdîtin yan jî civîn ji xelkê re li dar dixistin, helwesta gel çawa bû? Niha di serî de Almanya seranserê wê tevlê be. Disa Belçîka, Holanda, Luksemburg û Bakurê Fransayê û Îsvîçre giştî tev li vê meşên dibin û ew ciyê Avusturya, Îskandinavya, Başûrê Fransayê ew jî wek Îtalya ew jî li ciyê xwe vê çalakiyê li dar dixin. Ji bo wî rast e ji ber navê vê meşê na meşa dîrokî ya Kölnê hatiye binavkirin, wisa hatiye pênasekirin. Ji ber em di rojê dîrokî de derbas dibin, ev meşî navê xwe ji vê ji vê hesasiyetê ji van rojê dîrokî digire. Niha wek tê zanîn 25 sal berê Rêberê Gelê Kurd di encama kompla navdewletî de yanî hêzên emperyalîst û dagirkerên dagirkerên Kurdistanê bi hevdû re Rêberê Gelê Kurd di encama komplek de girtin û dîl dana dewleta Tirk. Dema me civîn li dar dixistin, dema me civînê gel dar dixistin, dema rûbirû me bi şexsa re bi saziyana têkilî li dar dixistin, niha di vî warê de gel hêrsa wan gelekî mezin e li hemberê dagirkeran û hêzên navnetewî. Yanî gel viya ji xwe re wek heqaret qebûl dike û di şexsê Rêber Apo de wer qirkirinekî qirkirinekî li ser xwe qebûl dike. Yanî. Tecrîda li ser Rêber Apo yanî hewldana Rêber Apo, civak, gel, rêxistin ji hev qutkirin vê armanca ku bi giştî destkeftiyên gelê Kurd ku ev 50 sal e di encama berdelên giranbiha de hatine dayîn tasfiyekirina ji holê rakirinê van destkeftiyan e. Dêsa nêzîkbûna Rêber Apo gelê Kurd êrişa hebûna xwe qebûl dike. Gel gelê Kurd heta astekî polîtîze bûye haya wî ji vê hewldanê armancê dagirkeriyê di vî warê de heta astekî wata jî didê. Ji bo wî meclisê me û bi kesên em bijin demokrat yê hemberê şer yê aştîxwaz kar û barekî berfireh û demdirêj giranbiha hate meşandin. Ji bo wî gelê xwedî li rêberê xwe derbikeve Xwedî derketina rêberê xwe zane xwedî derketina li nasnama xwe derketine. Xwedî derketina li rêberê xwe xwedî derketina pêşeroja zarokê xwe derketine. Xwedî derketina rêberê xwe xwedî derketina rûmeta xwe derketine. Xwedî derketina hebûna xwe derketiye. Yanî civak haya wî haydar e di vê astê de nêzî vê meşê dibe têkiliya xwe bi rêber Apo re di vê astê de pênase dike. Ji bo wî têkiliya rêber Apo gel di vê astê de ew xwe xurt e. Baş e birêz Kerem dê sibe gelê Kurd û azadîxwazên cîhanê çawa tev bigerin, him jî di dawiyê de em bangawaziyê wan bigirin. Yanî me seranserê Almanya bi taybetî wek Konmed ji hemû deverê Almanyayê otobês, wesayîtên şexsî an jî bi rêyên tîrena yê hesinî ji bo gel veguhize qadê kar û xebat hatiye kirin û binesazî hatiye avakirin. Kesên ku em bijin rê nabîne nikare were tevlê be dibê bi navendê me yê herê nêz re bikeve têkilî ji bo were vê derê û dema tevlê dibe jî dibê serî da malbata xwe, cîranê xwe, mirovê xwe û dostê xwe tevlê bike. Niha ji bo wê bangawaziyê, ji bo tevlîbûnê jî ez viya bêjim, niha Rêber Apo temsîla civaka Kurd dike. Ji ber Rêber Apo daxwazê wî daxwazê civakê ye, daxwazên jiyaneke bi rûmet e. Daxwazên Rêber Apo ji bo şexsê wî, ji bo malbatê wî, ji bo takekesî nîne. Civak jî dibê viya baş bizanbe li gorî wî xwedî lê derbikeve. Yanî Rêberê gelê Kurd dema hate girtinê xwestin wek serhildanê Kurdan yê berê meşa azadiyê bi bin bixin. Ema bi xwedîderketina vê civakê ev komplo hate valakirin. Feqet Rêber Apo li benda me ku em wî di warê fîzîkî de jî azad bikin. Ji bo wî dibên gelê Kurd wisa bifikire yanî Rêberê wî di bin destê dewleta Tirk a dagirker a barbar de ye û dîlgirtiye. Yanî ev pirsgirêka ev xa bi qilçik ev ev pirsgirêka ev xa him milê wî dîrokî him milê wî yê aktuel henin Dibê vî barê li ser suyê li ser milê Rêber Apo tenê nehêle. Divê di vî warê de xwe wek vîjdanî, wek ehlaqî, wek netewî, wek wezîfekî dîrokî bigire, wisa wisa beşdar be, wisa mane bide vê meşê. Yanî dibê gelê Kurd sibê biherike were Kölnê viya ravayê dost û dijmina bike. Bêje hûn dixwazin me fêr bikin ku em bê serok jiyan bikin, Em fêrî viya nebe em xwedî li rêberê xwe dertinê ji bo vê tecrîtê vala derbixe. Ji bo ew hewldana ku dijmin dixwaze rêber gelê Kurd bê rêbertî fêrî jiyanê bike viya vala derbixe. Ji bo ku sazî dezgehê Ewropayê li vê derê wezîfeyê xwe pêk bînin. Ji ber sazî û dezgehê Ewropayê bi taybetî zagon çêkirine, dad çêkirine, hiqûq çêkirine feqet pêk naynin. Gelê Kurd ê bêje Em gelekî 60 milyon in. Nêzîkbûna we rêbertî nêzîkbûna me ye. Hûn neçar in. Eger îdayê we yê demokrasî heye û baweriya me ji bi demokrasî heye wê demê wezîfeyê xwe pêk bînin. Yanî di serî de kesên divê ez welatparêz im, kesê divê ez xwedî rûmet im, kesê divê nasnama min a kurdî ji bo min girîng e, axa Kurdistanê ji bo min girîng e, divê vê barê xwe li ser milê gerîla Kurdistanê Rêber Apo tenê nehêle û barê wan jî parve bike. Bi vê hişmendî, bi vê zanistiyê dibê gelê Kurd sibê bi giştî biherike were vê qadê, were bajarê Kölnê û xwedî li rêberê xwe derbikeve. Gelek spas ji bo te birêz Kerem Gok hevserokê Kon Medê ji navenda lidarxistina çalakiya sibe ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji bajarê Kolnê tu beşdarî bultena me bû spas ji bo te. Silav rêz xebat xweş. Gelek spas.